Werin ba min ey hemiyên westayî û bargiran, ez ê rehetiyê bidim we. Xuda Îsa Mesîh vê siban gazî dike û dibêje, Werin ba min ey hemiyên westayî û bargiran, ez ê rehetiyê bidim we. Belkî tu niha rehet bîye, belkî tu niha nexweş bîye, belkî te niha hêviyê xwe ji dinyayê birîye. Lê Xuda Îsa Mesîh belkî tu nexweş bî jî, belkî Kul û keserê te pir bîne û kes der dûrê te tine ku gotinik xweş bi te re bike an werê serdana te. Lê Xuda Îsa Mesîh hew her tim dostê me ye, hevalê me ye, li kêlek me ye. Belê ji ber ku peyva Xudayê jîndar dibêje me dem ku Xudan heye li wî bigerin, gazî wî bikin ji ber ku ew nêzîk e. Îcar Xudan gelekî ji te va nêzîk e û Xudan dixwaze rehetiyê bidê te. Eger tu westiyo bê an barê te, derdên te, kulên te pir bîne, giran bîne, Xuda nûr û gazî dike dilsoz e ku rehetiyê bidê te. Belê, wek tu çawa demê tu nexweş dibê tu bi lingên xwe tu diçê ba bijîjîk an ba tuxtir. Tu derd û kilên xwe ji tuxtir re hewa didê, radibê tuxtir ji te re dermên dinivsînê. Û belkî wê dermana alîkariyê te bike an jî na, belkî yanê te şifa bike an na. Lê Xuda Îsa Mesîh hewa her tim dixwaze te şifa bike, ew dixwaze hew tim saxî li ba wî heye. Lê dibêje werin ba min ey hemiyên westayî û bar giran, ez ê rehetiyê bidim we. Belê, vegere bo Xuda Îsa Mesîh pir hin caran gunehên me dibê sedemê terpilînê an dibê sedemê kelem di navberê me û Xudayê jîndar, Xudayê erd û ezman. Îcar û peyva Xudan dibêje, eger hûn bi gunehên xwe eşkere bikin, ew dilsoz e û rastî parêz e ku li gunehên me biborîne û me ji her neheqiyê baqiş bike. Îcar Xudan dixwaze te ji nû ve baqiş bike, Xudan dixwaze ji te re biborîne, lê li te sikinîye ku tu vegerê bo bavkî xwe yî li ezmanan. Mîna wê kurê wendayê, mîna wî lawî wendayî çî bajarên dûr ketin, lê dawiyê got ez vegerim bo bavkî xwe yî li ezman, got ez vegerim bo bavkî xwe, ez di mala bavkî xwe de ez rehet bîm, ez şa bîm, her tiştî min hebî û ti tiştî min kêm tune bî. Îcar rabî wê kurê wendayê ji nû ve vegerî mala bavkî xwe. Îcar bavik jî hemîza xwe jê re vekiribî û bi dilekî şahî pêşwaziya kurê xwe kir. Îro jî Xuda li benda te ye, li te sikiniye ku tu ji nû ve vegerê hemîza wî. Ew bi dilekî mezin li benda te ye. Belê Xudan ji te nexeyidî ye. Belkî tu bê Xudan ji min xeyidî an ji min hez nake. Na, Xudan ji te nexeyidî ye. Xudan hîn ji te hez dike. Ji ber ku Xudayê dihûnî ê îro ê îro ê sibay ê her û her e. Xudayê dihûnî başî û qencî bi te re kir. Ew her tim dilsoz e. Ji ber ku Xudan nahê guhartin. Xudan tim Xudan e. Belê, bala xwe pê dê roj tim roj e, heyv tim heyv e, zivistan tim zivistan e. Belê, îcar roj tim roj e, heyv tim heyv e, îcar ezman jî tim ezman e û erd jî tim erd e. Îcar Xudan ti caran nayê guhartin. Xudayê başî û qencî di jiyana te de çêkirî, ew dilsoz e bi te re berdewam bike hetanî ku roja Îsa Mesîh bê û em vê re hilkişin ezmanan. Belê, îcar vegere Xudayê xwe, vegere bo wî de ku tu rehetiya xwe, vehesiya xwe û şahiya xwe Ji Xwedayê jîndar bisîne. Belê, dibêje temiyên Xwedê pak in. Temiyên Xwedên pak in û ronahiyê didê çavan. Îcar ji îro pê de temiyê Xwedan hişk bigire, gotinê Xwedan hişk bigire de ku her tim tu di jiyana xwe a giyanî de her tim pîşê de herê û de ku wê temiyê Xwedê, wê ronahiyê Xwedê, wê gotinê Xwedê Ronahiyê bidê çavê te, saxiyê bidê bedenê te tevahî. Îcar Xudan dibêje, Ey hemîn westayî û bar giran, werin bo min, ez ê rehetiyê bidim we. Xudan li benda me hemiyan sekinîye ku em vegerin ba wî, rehetiya xwe û şahiya xwe ji wî bisînin. Û ez birayê we Azad Kose bi we re.